Piştî ku hevkarê Rûdawê Mesûd Eqîl hate berdan, Rûdaw daxwaza berdana Ferhat Hemo jî dike. Hevkarê Rûdawê Mesûd Eqîl ku di 15 Kanûnê de ji aliyê rêkxistina Dewleta Îslamê li Iraq û Şamê ve hatibû girtin, doh serbest hate berdan. Tora medyayî ya Rûdawê jî li ser berdana Mesûd daxuyaniyek belav kir û tê de daxwaza berdana Ferhat Hemo jî dike. Tora medyayî ya Rûdaw di daxuyaniya xwe de spasiya hemû aliyan dike ku di berdana wî de hevkarî kirine. Daxuyaniya Rûdawê bi vî awahî ye. Roja 21ê Îlona îsal hevkarê me Mesûd Eqîl ku weke kameraman di tora medyayî ya Rûdawê de kar dikir, ji aliyê Rêkxistina Dewleta Îslamî li Iraq û Şamê ve li Sûriyê hate berdan û şeva borî gihîşte malbata xwe li bajarê Qamişlo. Mesûd Eqîl ku bi Ferhat Hemo re weke rojnamevanên freelance bi tora medyayî ya Rûdawê re kar dikirin, roja 15 Kanûna par li ser riya di navbera bajarokê Til Hemîs û bajarê Qamişlo de hatibûn girtin. Em weke tora medyayî ya Rûdawê bi berdana Mesûd Eqîl kêfxweş in û spasiya tevahiya wan kesên ku di berdana wî de hevkariya me kirine, dikin. Em her wiha daxwaza berdana Ferhat Hemo jî dikin û ji Xwedayê mezin hêviya alîkariyê ji bo wî hevkarê xwe dikin.